Bidîtî Şêx Ebdurehmanê Garisî carê bapîrê min zilamên mezin hebûn weke Ehmedê Rehîmê evên welê digotin Şêx Ebdurehmanê Garisî li vê dê li cem me bû. Li cem mala bapîrê min bû, Ehmedê Sor pê re bû, Ebdurehmanê Mehê pê re bû, Mala Ehmedê Şûzî pê re bû û xwedê behsa hinekê dî jî dikirin wan ji mêj ez hingê emrê min ez kiçik bûm. Ez dibêjim weke dibêjin ev qereqola hidû ya Findikê ye, kal Findikê ye kî dere dere ji wadê nêzîk piştî du roja nema ma meyzan cewaba wî hat. Ew jî diçe wê dê ser kanîkî dirûnin, dibêje sibe saet hefa em hemû jî li ser vê kaniyê bikin hev. Her du duwa rabin derkî ji wan re diçin. Her du duwa diçin got qederek şixulê 34 deqa heye em neçûn me dît tifingekî got qup. Got wala ev tifing teqeha li dengê xwedê got ez dibêjim got Ebdurehmanê Mehê got wala eyn ev tifing goşt ket. Ew Mala Ehmedê Çûzî vegeran hat. Vegeran got xwedê me herin ka mala Şêx jî çiwa an nû. Hatin ser kaniyê meyzandin Şêx ser sicada xwe serî wî jêkirî û wê serî wî birî û Necmo wê serî birî û çû. Em li mala yê gundî bûn Şêx Mihemed Şefîq lingê xwe welê dihejand rêkira pey Ehmedê Rehîmê got bilanê bêne vê dê em ê ji xwe re behsa wî çiyayê herê bikin. Got xêra xwe hingê welê tê bîra min got xêra Xwedê re niha sed feqhê xwendin û jê qerayîn. Yê ku xwendevan û jê qerayîn Quran temam nekir. Li pey min bana û li pey vî li pey mala Mistefa ba ma di vî çiyayê de bila ez şehîd jî bila ez şehîd ketibam. Pey wî. Ev li xwe yê îmanê ew e. Hingê min dît Şêx Mihemed Şefîq Xwedê ev gotina hanê jî gotî. 58 de Muxtarê Mihemed Mihemedê Sûfî Abdullah, Ebdulkerîmê bavê Behroz û Rişwê Sadiq. 58 min av bi teleba xwe hilda da Mihemedê Sûfî Abdullah mamê min bû kurê Sûfî Abdullah. Me teleba xwe da wa min û yekî gundî bavê min û yê Seyîd Tahir. Me her duka teleba xwe daye de. De mamê xwe bilanê ez bêm Xwedê xelkê digirin û tu muxtar î. Bilanê tu bimîne bila min bigirin jî xem nîne. Rabû mamê min ço gote wa hevalê xwe hizbî xwedê em pênc heyva şeş heyva em mal hingê bin şeş heyva re nebû ya şeş heyva mo di mal di bin muraqbetê de û min dî hema kaxeza ma nehat û nehat min rojekî got bavo nema kaxeza xwe çand û çawa got ma ne te welê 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 gotiya min got kî gotiye hewa got ma te tê cê de negote min got belê wele bê bê zanim kî gotiye malê gotiye. Got mamê te got Mihemedê Sofî Abdullah gotiye te halê gotiye te gotiye mana wî tu tirsihayî an tu ji muxtîr tirsayî an tu ji xwe tirsayî û Xwedê rafet kirin piştre dû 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 ez wan fitra de em muhim em qebûl kirin em bûne hizbî û ji hingê heta niha em bûne ez bûme hizbî em piştre çûme eskeriyê Xwedê di eskeriyê de ji mektebtanî ji me re ka mektûbek hat. Ji mekteb hingê mektebtanî hebû, siyasî hebû, ev ew ê he hebû. Ji wê dê kaxezek ji min re hat ez xwestim ez birim. Heta cerîde jî got ku sandewîçekî tu bikirî kaxez nav kaxezê de be em ê te rêk ne tu dimir. Divê tu nerajî tişta kaxez. Kaxez ji te re memnû e. Xwedê ez hingê ez muhim ez piştî mezekî meydan ez xwestim ez kirime hepsê de. Ez çûme mezê. Esker min hepsa mezê de ez çûm meydan ve Doktor Nûredîn Zaza, Nûafê Nahîd, Mecîdê Haco, Osman Sebrî, Reşîd Hemo, Hemed Elî Hiso, Ustaz Mehemedê Tûj, Hamdê Mehemedê Sor, Abdullahê Mamê Behzad Dorsin, Ehmedê Mala Brahîm, Nûredîn Zaza kir û nekir hemû ça senetkefa ji xwe re qedima Nûredîn Zaza got Xwedê ez vir de bim ez naqedibînim. Ez ê di vir de bim heta hûn jî ez bim hûn naqedibînin. Xwedê ew hevalê wan hinek hatin hatine malê her roja sebtê dihatin dikana mehkema xwe êvara sebtê dihatin dikana çiqa roja sebtê mehkema wan bû sih û du însan kurd bûn tê de. Ev navê min gotî muhim sih û du bû nêdî hemû nane sî du ew nane bîra min timo. Mehkema wa bû Xwedê li wa ev derketin Nûredîn Zaza ma tê de piştî hingê qederek nema ez ez jî derketim ez derketim û hingê Nûredîn Zaza ew jî derketin ez hatime cem di mistewdeeka wî hebû derman diweziandin. Li ser derin seydeliya. Ew derman diwezean Xwedê rabû qotîk em zeman madî min meyzan qotîk ji wî dermanî da min jî hebik. Qotîka kiçik da min, mektûbek nivîsî da min, gotê niha herî mal min got ey wela ez hatime ez ê herim mezûnî ez ê herime malê. Gotê vê mektûba hinê bidî Kin'anê Egîd. Tebil wa bûm em hizbî ne. Ka ji wê tarîxê heta niha em nizanim ev çi qas e û Xwedê çi çi muarede çêbibe, hizb çêbibe, şeq çêbibe. Xwedê em bi wan re neçûna. Û zarokê me jî me hiçên ser wê ewa me em bi şeqa re ti car neçûne. Her wextê em mane li pey vê rêya hinê ne me berzanî me ne me nas nedikir jî lê me zanî rêya rê rast ew e dikê em mane li pey wê rê. Ji wê tarîxê heta niha Xwedê em hizbî ne. Û Xwedê niha hinek tehna didin me bijî ma hewa çi jê girê da jî em bijî ma çi jê girê da bes e ma zarokê me ku em hingê bibana behsî zarokê me îro behsî bana evên behsî em meyzînim niha bijî ax xwezî em jî kurd bana û em navê hene ser me ba hema ew bes e. 61 sal û xebat berdewam e. Partiya Dîmokrata Kurdistan Sûriye.